Ez dengbêj Nayîfê Mûnisî, navça Hezro bîna min jî pê zanin bi Amedê ve girêdaye, gundê min Mûnis bi Hezro ve girêdaye. Ez Nayîfê Mûnisî bona vê derfetê kî vê radyoyê vî dengê me bela dike û vê derfetê de bi taybetî jî ez spasiya xebatkarê wan dikim, ez ji wan re serkeftinê dixwazim. Ez karim viya bêjim mamoste, belê Serhed welatê me ye, cudatî tune hûn pê zanin. Dengbêjê baş jî li Serhedê hene û Kana dengbêja ye jî lê em li wira tiştekî bîra dikin mamoste. Em dema bêjin dengbêjê welatê Serhedê, welatê Serhedê, welatê Serhedê ji min tirê. Bi qaydeyê min hinkî xeletî li wira heye. Çima? Li deştê jî dengbêj pir in. Li Amedê dengbêj pir in. Li Sêrtê dengbêj pir in, li Batmanê dengbêj pir in, li Şirnaqê dengbêj pir in, li Rihayê dengbêj pir in. Yanî dengbêjê me yê vî deştê jî hene. Ez karim bi taybetî hebo hebo jî navê wan bêjim. Çunkî min bi zarûtî dest bi dengbêjî. Dengbêjiya min 68 de. Em ji gund hatin Amedê. Emrê min ez bawer im dora dey 12 wan. Hinkî mezin bûm min fêm kir tu bingeha dengbêja dixwazî. Li serê Îspeyê qehwecî hebûn çû ser dilovaniya xwe rehma Xwedê lê be Mihemedê me yê Hezroyî qehwe vekir dengbêjê Serhedê bi giştî dihatine wira. Navê wan hewce ye ez ta bêjim ne hewce jî. Kerem na karim bêjim mesela dengbêjê me Serhedê bi civata dengbêjî dihatin wê qehwê wek civatekê li dar dixistin an bi çi rengî yanî bi çi armancî dihatin? Qehwe Miheme ji bonê dengbêja vekir. Ji bo wan taybet bû. Taybetbûn dengbêjê ke ji Serhedê batana Amedê Hemû li wê derê digihîştin hevûdu, îca ev ê ke min dîn, min wan bi dev deng temaşe kir. Ji serî de em bêjin, Şakir, Şakiro ke dibê, Huseynê Orgonosî, Kerem, Şakirê Şêx Xela, Nûrî, yanê Sebrî, Sebrîyê Şêx Xela, daha jî pir. Min vana hemû bi çav dîn min go godarî kirin. Wê demê hûn çend salî bûn? Ez bawer im ji 15 û berjor. Ez sal ez çi bêjim xelet e. Ji 15 berjor. Ê cana em ke derbas dibûm mêze dikirin dengê kelama tê. Awa li min li min bandor kir. Qîmetê didine wan ji wan hez dikin. Min got bi Xwedê dengbêjî tişkê xweş e ez ê jî hîmê kelama bim, hîmê dengbêjî bim. Ez jî diçûm tevlî wan dibûm ez sivik bûm lê min tişkî nedigot. Ji dengbêjê Serhedê ev ê li ser min bandor kirin çûne ser dilovaniya xwe. Sidîq. Sidîq kîja Sidîq? Sidîqê Qarlioba? Qarlioba. Li ser min bandor kir. Li Serhedê jî Mamoste Huseyn, Huseynê Orgonosî. Şakirê Şêx Xela. Vana li ser min bandor kir yanî min dixwestin ez kelamê wan hîn bim bêjim û ez hîn bûm jî ez dibêjim. Ê Serhedê. Îca êvî deştê. Mehme Sala Beynatî. Çû ser dilovaniya xwe. Selav û rêz ji malbata wî re mamosteyê min bûn. Kekê Saleh jî ji mamê Siî hîn bû, Siîyê Kelê, Siîdê Kelê. Siîdê Kelê mamosteyê wî bûn, ez jî mamosteyê Mehmet Saleh bûm. Ez spasiya xwe ji malbata wî re Mehmet Saleh mamosteyê te bû. Mamosteyê min bûn. Min giraniya xwe da ser kelamê wî. Lê elwira nesekinî. Kîja dengbêj kelam got ket serê min bi min xweş bûn, min girt. Ana hevalê me hene li ser dengbêjkî sekinîne ji min tirê viya xelet e, bira li ser dengbêjkî nesekinin. Kelamê hemû dengbêja karibin, zanibin bêjin ew ê daha baş be. Li vir li vî deştê, li deşta me min Serhed got, Kekê Saleh, Mamê Teyîb Sêrtî. Hecî Mistefayê Firdeysî, Firdeys bi Licê ve girêdaye, tu pê zanî. Belê. Yanî Huseynê Farê, Hesenê Şêx Xalid pir in. Hîne em gênc in. Em xwe gênc im, ew mêr in kelama dibêjin. Mehme Salih e, Şakir e, Huseyn e, çûne ser dilovaniya xwe, selav û rêz ji malbata wan re, rehma Xwedê li wan be. Şukrî Axa bû Bîngolî. Dengbêj batan dihatine hunda wî ji dengbêja hez dikirin, li dengbêja xwedî derdiketin, dibirin mala xwe mêvan dikirin, yanî îsankî baş bûn. Qala kelama kirin li serî rûniştiye, binya wî Huseyn e, binya wî Şakir e, binya wî Kegê Saleh e, yanî Mehmed Salehê Beynatî mamosteyê min. Te tişkî pir xweş kir bîra min. Îca. Ew kê go, Şukrî Axa go, go Şakir ji me re kelamkî bêje. Londirê qehwê. Qehwe di qat bû li diyar. Binî piçûk bû, diyarî fire bû, dengbêj lê rûdiniştin. Şakir dest pê kir kelam go. Bi dil nego. Yanê bîna çawa bêjim? Bîna kemer heneka bêje. Lê vecê Şukrî Axa hinkî tirş bû. Tirş bû, Şakir kelam qedand, Şukrî Axa go, go Salo bêje! Ji kekê Saleh re, ne go Mehme Saleh ya filan, yanî ew hinkî bi dilgiranî, go Salo bêje! Rehma Xwedê pir lê be. Kekê Saleh dest pê kir kelamekî herî girîng go, kelama mala Nasir go. Kete kûrana Pişêriyê û Şemlê Miqûrê Go kelam qedand, min dî Şakir go, Go sala wile tu dengbêj. Qebûl kir dengbêjî wê go wile tu dengbêjî. Huseyn îca Şakira go yê Serhedî ne hevalê hev in, di emrê hev de bûn jî. Go Şako miştane go kelamê xwe bi cî bêje, Kelamê bi henek nebê dengbêj li Diyarbekire ne hînga me Amed nizanbû. Ev ya jî min dî ebû me şade Kekê Saleh qebûl kirin her diya jî got wela tu dengbêj î. Îca Kekê Saleh tenê na pir in yanî dengbêj li Amedê pir in. Kî gel civak baqil be dengbêj kelamê bêje bavê vî hat kuştinê birê wî hat kuştinê. Bira gel wî çaxê li xwe var qile, bira bibîne, bira fêm bike, bira nas bike, bira Wey! Law lê vana boşina li hev xistine hev, hev kuştine, ka çima em ê li hev xin hev bikuşin? Kelam çi ne? Kelam hebûna me ye. Kelam bingeha me ye. Biyerê derbas bûne, biyerê qewimî ne. Dengbêja hemû. Haniye ziman îro civakê didin. Belê. Em bêjin, li geliyê zîla çi qewimî dengbêj tine bana me nizanbûn. Îro wesayîren yanî dengbêjî karekî pir zehmet e. Her wer karkî giran e, qelem tine, yazî tine, defter tine, nota tine. Hemû ji me jî tê gotinê. Lê civak. Gel li dengbêjiyê miqate bin, qedrê dengbêja zanibin ew ê daha baş be, dengbêjî tişkî bi rûmet e bi rewanda nebe. Belê.